Niha heval Sureyya gerekî te nas kiriye. Em dixwazin pirsikê ji te pirs bikin. Hatinê te Rojava. Te dûşê gel çawa dît? Tu dixwazî çi gelê me yê Rojava re bêjî? Zane ez nizanim dengên baş têne? Erê. Baş e. Ewa ku min li Rojava dît em xelkek in, em pêdivî bûn ku guhdariya qêrînekê bikin ku behsa êş û azara wan bike. Em xelkek bûn, em li bende bûn ku kesek bê berevaniyekê li gel me bike ku her kes bibihîze. Min ew pêşwaziya ji ber wê dît, ji ber ku min karîbû ez bibim ew denge û ez serfiraz bûm ku ez bûm ew denge û ez gelek serbilind im ku ez bûm ew dengê ku min karibû êş û derd û kulê evî miletî belav bikim. Ev pêşwaziya ku min tê kirin, ez bi mal û milkê dinyayê nadim û ez bejna xwe li ber wan ditewînim û ez xizmetkara wan me û ez her ya Kurdistanê me heta sax bim. Gelek spas ji te re. Niha hev rewşê moralê quwetên me yê eskerî li vir te çawa dî? Ewana digot hezar e min digot na milyar e. Rastî jî yanî Kurd nimûne ne. Nimûneya hemî miletên cîhanê ne. Ji ber ku mileteke zilm û zordalî tê lê tê, erdayî jê tê standin, axayî jê tê standin. Tu çi bixwaze yanî ji kêmtirîn mafê xwe yê mehrûm e, lê her bi moral e û her bi coş û her germ e û her berxwedêr e, hew şerker e, her şervan e, her çeleng e. Yanî bi rastî jî ez serfiraz im ku ez kurd im. Gelek spas ji te re. Her bijî bo jî spas. Her bijî ji bo te jî.